Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşên heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rebbê alemê, qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Yûsif ayeta sih û şeşa. Dîsa Rebbê alemê Di vê qiseya herî xweşik û spehî de ka bê çi emr û fermana li me dike, çi agahiya dê me em guhê xwe bidinê de baldar bin. Di behsa Yûsif pêxember de ye. Dema ku îftîra û bêbextî lê hate kirin û hemû kesî û qiralê Misrê jî zanîbû ku Yûsif î bêrî ye, î pak û paqij û temîz e, lê belê ji ber ku Yanî eybiyê ser xwe veşêrin wî kirine hepsê de. Dema ku êdî kete heps û zîndanê de pê re du kes ew jî ketine hepsê de xewna xwe wê jê bipirsin. Dibê wedexele me'ehu es-sicna. Wedexele ket me'ehu pê re Ez sicna kete hepsê de feteyanî du xort, du xulamê milûkê Misrê. Yek jê ê go şeraba wî tanî jê re û yek jî ê go li ber xizînê bû. Qale eheduhuma, yekî ji wan got, Innî aranî, muheqeq ez xwe dibînim, min min dixew de min xwe didît, a'sîru xemren, min eraq diguvaşt, yanî min tirh diguvaşt, dikira eraq. Ve qale l-axeru, yê dî jî got, Innî aranî, muheqeq ez xwe dibînim, ehmîlu fewqe ra'sî, ez hilgirim ser serê xwe xubzen. Nanî li ser serê min î hilgirtî bû, min nan dihilgirt ser serê xwe û te'kulu teyru minhu, teyra ji wî nanî dixwar. Nebbi'na bi te'wîlihî, ka xewna Me tewîla wê ji me re bêje. Înna narake minel muhsinîn, muheqeq em dibînin ku tî ji qencayî. Yanî Yûsif hatibû naskirin ku tebîra xewna dike. Dema ku ev her du hevalê wî hepsî pê re ketine hepsê de pirsa xewna xwe jê kirin. De dehna xwe bidinê de. Gelo Yûsif Bi dest xwe re wê xewna wan ji wan re tabîr kê. Yan tişta ji xewnê muhîmtir û girîngtir heye wê wê ji wan re bêje. Dêna xwe bidinê de. Qala, Yûsif got, La ye'tîkuma ta'amun. Hê ji we re nehatî ew xwarina ku turzeqanîhî. Got wê ji we re Were nesîbkirin. Îlla nebbe'tukuma bi tewîlî. Hê ew xwanî ji we re nehatiye, ez ê tewîla wê ji we re bêjim. Qebl en yetiyekuma. Hê got Ji we re nehatiye. Zanî kuma ha ev tebîra xewna ez ji we re dibêjim, Mîmma ellemenî Rabbî. Ji wan ilmê ku Rabbê min ez elmandime. Ha li vê dirê mesajek da we. Yanî Rabbê min Ez elimandime Rebbê min ne weke Rebbê we ye. Rebbê min ev ilim ji min re gotiye. Min ji ber xwe bi dest nexistiye. Înnî muheqeq min terektu millete qewmin min dev ji dînê qewmekî berdaye. Got ew qewm la yu'minune billahi got îman û baweriya wan bi Allah Teala nîna û wehum awana bil axiretî bi axiretê hum awana kafîrûna kafirê bi axiretê ne, axiretê înkar dikin. Yanî ew qewmê got îmanê bi Allah Teala nayênin û axiretê înkar dikin kafirê bi axiretê ne mideb ji dînê wî miletê berdaye. Ê mideb ji wî dînî berdaye min daye pey çi? Wettebe'tu millete âbâî, Min daye pey dînê bavê xwe Îbrahîma we Îshaqa we Yaqûba, bavê min Îbrahîm û Îshaq û Yaqûb, wa vana pêxember in. Ma kane lena, ji me re nîne ku en nuşrîke billahî, ku em ji Allah Teala re şirîka çêkin min şeyin, yanî ti şirîka em ji Allah Teala re çênakin. Lewra em masûm in. Ha zanî ke ev tewhîda ha ku em îbadet ji Allah tenê re bikin û em ti şirîka jê re çênekin. Min fezlîllahî, ev qenciya Allah Teala ye aleyna li ser me û alennasî û li ser însanan jî ev qencîka Allah Teala li ser însanan jî ye lê welakinne ekseren nasî lê belê zehfê însana la yeşkurûn şikir nakin. Yanî şirîka çêdikin, nankoriyê dikin. Demêzine. Hê tebîra xewnê negotiye ewil behsa tewhîdê kir. Behsa ku bê min dev ji dînê we wî qewmê ku şirîka ji Allah re çêdikin min dev ji dînê wan berdaya. Êm em şirîka çênakin. Yanî em miletê he şirîka ji Allah re çêdikê. Ji tebîra xewnê muhîmtir ev e ku Îslamê ji wan re bêjê. Ya sahîbey sicnî. Ey her du hevalê min e hepsê. Erbabun muteferrîqûne xeyrun. Gelo awan Rebbê jeb cuda cuda xêrtir in. Emîllahul wahîdul qehhar. Yan ew Allahê ku yek a û qehhar a. Zora hemûr tiştî dibê. Kîj kîjan ji va çêtir a? Êwe ma te'budûne hûn îbadet nakin min dûnî ji xeyrî Allah Teala îlla esmaen. Hûn îbadet ji hinek nava re dikin. Navê hinek Rebba. Semmeytumûha entum. We ev nav li wa danîna we abaukum we û bavê xwe. Got ma enzalallahu biha min sultan. Allah Teala derheqê vana de ti delîl neşiyandiye. Ti delîl û burhan neşiyandina. Yanî ê min ez îbadet ji Allah tenê re dikim. Hûn îbadet ji xeyrî Allah ji hinek navê ku we ji we re we ji xwe re lê daniye. We û bav û kalê xwe. Derheqê vana de Allah Teala ti delîl neşiyandiye. Înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet, rêveberî, qanûnçêkirin, yönetim, yasama, emirkirin û fermankirin, serbestkirin û yasaxkirina hinek tiştan, ne ji ti kesî re îlla lillahî ji Allah tenê re ye. Êwe Wan hakimiyetê ji xeyrî Allah û dikine destê di gelek Rebba de. Gelek Rebbê jev cuda cuda wan hakimiyetê dikine destê vana de ne ji varê ye ji Allah tenê re ye. Yani egemenlî qaysi şersiz ne ji millet re ye ji Allah re ye. Emera wî Allahî emir kiriya en la ta'budu illa iyyah ji wî pê ve îbadet ji ti kesî dî re nekin. Ha zalike dînul qeyyîm, ha ev e dînê rast û dirûst. Welakinne ekseren nasî lê belê zehfê însanan yanî kafir la ye'lemûne nizanin kî ku dînê heq dînê Allah Teala ye. Lazim e çi dikin? Şirîka çê dikin. Naxwe win îbadet ji Allah re nakin, ji xeyrî Allah Teala win îbadet ji hineke dî re dikin. Yanî hûn hakimiyetê bidine kê, mane wê ew hûn jê re îbadet dikin. Demê zene Yûsuf pêxember hê got tewîla xewna wan, mana xewna wan ji wan re negotiye ewil tewhîd ji wan re got. Dawa wan kire bal îmanê ve, bal tewhîdê ve, got dev ji şirkê û kufrê berdin. Haydî hê ji nû got ya sahîbey sicnî, Ey her du hevalê min hevalê min ê hepsê, emma ehedukuma yek ji we feyesqî rabbihu wê herê avê, şerabê, bidê Rebbê xwe, seyîdê xwe, xemren wê eraqê bidê de weke xwe berê. Ve emmel axiru ê dî jî feyuslabu ê werê daliqandin. Fetakulu teyru min rasî wê teyr ji serê wî bixwin, ev jî tewîla xewna we ya û qudiyel emru lezî fî testefyan ew tişta ku hûn ji min bersiva wê we dixwest ev a. Xilas. Tu dixwazê qebûl bikin, dixwazê qebûl nekin ev a. Deyîna vegerin Yûsuf pêxember di heps û zîndanê de dest û lingê wî girêdayî, tiştek destê wî de nîne. Wê rabê bê înil hukmu îlla lillah hakimiyet ne ji ti kesê îlla ji Allah re ye. Wê bi min dev ji dînê ba dînê vî qewmî berda Ev dînê ku şirîka ji Allah re çêdikin îman û baweriyê bi Allah Teala nayên min dev ji dînê wa qera û min berê xwe da dînê babê xwe û Îbrahîm û Îshaq û Yaqûb ê me em şirîka çênakin. Di hepsê de yê wilo bêje û piştî ku ji heps û zîndanê derket wî dî rabê bila xwe bike bin otorîte û yonetima emr û fermana Wî qiralê zalim ê kafir e. Ne wilo? Haşa, haşa. Heta ku wî di hepsê de ya, wê wezîfa xwe ya pêxembertiyê kê, ku ji hepsê derket îmkanat û derfet ketine destê wî de, kete serayê de êdî yê bibe memûr. Evan melayê Bel'em ayetfiroş û ayetveşêr vê meseleyê, mesela Hezretî Yûsif fehm nekirine, îftîra û bêbextiya li Hezretî Yûsif dikin, ya dibe Yûsif jî Ew jî bûa memûrê dewleteke kafirtiyê, dewleta qiralê Misirê yeke kafir bû û bû memûr, bû ser xezînê, memûrê xezînê. Yanî ê na xwe mana wê çi ye, em jî kanin bibine memûrê va dewletê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst, tişt nabê. Yanî. Yûsif di hepsê de wê bê înil hukmu îlla lillah lê ku kete serayê de wê dev jê berdê. Îmkanat kete destê wî de wê dev jê berdê weke we. Yûsif pêxember di hepsê de wê bê min dev ji dînê van muşrika berda min daye pey dînê bavê xwe Îbrahîm dînê Henîfê Muslim ku ne muşrika. Ku kete serayê de wî dê wê bê xulamokê wa. Em hûn çi bêbext in îftîrayê li Allah û Resûlê wî hûn dikin. Ma we men azlemu mîmmen îftera alallahî kezîben. Ma ji wî zalimtir kî heye ku îftîra û bêbextiyê li Allah Teala bike? Ev tişta ku hûn dibêjin dûrî heqiyê ye, Yûsuf pêxember ji vî ya bêrî ye, hûn îftîra û bêbextiya dikin, lewra Avaya ayeta 56 jî dibê wekezalîke mekkenna li Yûsifa a bi vî miqamî me îmkanat û derfet me da Yûsif fil arzî di erdê de me otorîte û yonetim û qewet me da destê Yûsif yetebewwe'u minha ji xwe re di erdê de Hereket dikir heysû yeşaw. Çilo xwestane wilo dikir. Çilo xwestimane wilo dikir. Naxwe ne memûrê qiral bû. Ne di bin emrê deverna de bû. Telîmat ne ji jora xwe ji hineka distand. Ji Allah pê ve telîmat ji ti kesî dî nastand. Weke hemû pêxemberan. Nezine divê me kenna li Yûsif. Me îmkanat da Yûsif. Û tişta ku xwestibane weke xwestina xwe dikir. Ey memûr no! Hûn di vê dewletê de hûn bikin, hûn bibine mala, bibine muftî, bibine waiz, bibine bibine mielimê îlahiyata, hûn bibine serok mezin. Hûn karin bi ser û dilê xwe hereket bikin. An hûn ji jorê de emir distênin. Ê ji sîstema dewletê a layîqliqê û demokrasiyê hûn emir distênin. Hûn nikarin ti tiştî bikin. Got bê dersa Elî Bêtkê camê de nebêje û nikarin dersa Elî Bêtkê bêje. Û çawa êdî ya xwe û Yûsif dikine weke hev. Yûsif pêxember ne memûrê ti kesî bû, memûrê Allah Teala bû. Hemû pêxember emrê xwe ji Allah Teala digirin. Ji qiralekî zalim û dîktator û taxûtî nagirin. Êwa Dewleta sîstema layîq û demokrat yan va partiyê dinê va malayê ku normal bi va partiyê ku ne di îqtîdarê de ne jî. Serokê partiya wa çi ji wan re bêjê? Got bê vê ayetê bêje bêje, vê ayetê nebêje nebêje. Ka êdî hûn ya xwe û Yûsif hûn çilo dikine wek hev? Hey bêbext in. Hûn dixwazin ji vê belamîtiya xwe ne û ji vê ayetfiroşî û ayetveşêriya xwe ne hûn qilifekî, hinceteke xwe hûn çêkin. Ev ya hûn xwe dixapênin. Waxiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê min û Rabbê alemê ye.